Belê, ez niha diçim Urfayê li ser Skypeê Serokê Desteya Nûjenkirina Kobanê yan ku dubare avakirina Kobanê Doktor Miselem Talas li gel min e. Doktor dem baş. Êwa baş. Belê doktor, desteya we çawa vê karêseta ku hatî bajarê Kobanê çawa nerxandiye, çawa lê temaşe kiriye, yanî çawa muamele li gel kiriye? Desteyê me li karêseta Kobanê dinêre bi rengekî weke yanî bêtarê ku wek wê li dinyayê bûne ger bêtarê şer bin ya bêtarê seriştî bin. Em lê dinêrin ka yanî bêtar ka heta çi çi asteyê yanî çi asteye û ziyana bêtarê heta çi asteye. Û ser wê bingehê jî mere serjimêrê we ziyana çêkê û ser wê bingehê jî mere projeyên nûavakirinê û aborîn em bên aştî kanibên li lêkê û Belê. Baş, we dît gihaye çi asteyê? Berê xwe bidê aliyên ku kanin vê meselê faynans bikin, temwîl bikin yanî mesela nûavakirinê. Belê, yanî ziyanên ku gihiştî Kobanê gihaye çi asteyê li gor lêkolînên we? Li gor lêkolînê me, lêkolînê me lêkolînê gumanî ne, yanî ne lêkolînê ê ku me li me li erdê heta niha çênekirine, lê ê ku me li erdê heta aniha çêkirinê. Me aboriya Kobanê bi temamî guman kir ser çi bingehê rabû û çiqas bû û her metirsiya ziyanê her her beşek ji aboriya Kobanê çiqas heye û ser wê bingehê me gumana ziyana Kobanê mabêna 5 milyar û nîv heta 6 milyar dolar heye. Ev ziyan gunda jî li xwe girt yan her bajarê Kobanê bi tenê? Na ev aboriya Kobanê, herêma Kobanê temamî, bajar û gundewarê wê bi temamî û hemû beşê aborî ye. Yanî ev ev lêkolînê wek gumanî ne, yanî mumkin e hejmar ji wilo bêhtir jî bê. Ji ber ku hîn heta niha hemû nehatine rizgarkirin. Ji xwe ew guman e, yanî mumkin e hinkî bîtir bê, mumkin e hê kêmtir bê, lê em dibên ev rêje ev e yanî. Çima we we bi guman çêkir? Çima we bi tiştekî bi belge we nikarîbûn çêkin doktor? Ji xwe yanî tiştine hene yanî di nêv gumanê de belge ne û tiştine ne ne belge ne. Lê lê mesela ke normal e nomere vê karî dest pê bike bi gumankirinê. Edî wê çaxê şer bû, bajar ne rêzgarkirî bû û heta anha bajar hate rêzgarkirin jî mesela yanî li erdê serjimêra çîkî hinekî zehmet e. Lê di yanî ew mesela gumankirinê mesela ke yanî tê qebûlkirin ji xelkê û mesela ke yanî zanistî ye ne mesela ke ama guman yanî gumankirineke Belê doktor we çi hazir kiriye ji bo dubare avakirina Kobanê nûjenkirina bajarê Kobanê? Yani we çi we çi raport we çi plan we çi amadekarî we çi endam hazir kiriye bo vê planê bo vê projeyê dubare avakirina Kobanê? Yani xwe her nûavakirinê bifikirî tu du tişta yanî tu gerek ramonkî bifikirî. Yek jî tu serjimêra çêkî ser jiyanê û a diduyan Tu projeyên nûavakirinê çêkî va yek a dutiya jî tu li ser kesê ku aliyê ku kanin vê meselê temwîl bikin tu têdeynî pêş wan. Lê wek wek dezge me dezga ku ava kir ji kes ne wek meclis tesîsî û me parçe kir bi çar bi pênc beşan. Her beşekî kesên pispor, kesên teknokrat, kesên akademîk tê de hene. Ke me beşê aborî heye, beşê ê ê ê hendesî heye, beşê ê ê em bên ê ê avokatan heye, beşê ê em bên tenduristî û xwendinê. Her beşek di warê xwe de jimarek mezin ji ji akademîka û û ji pisporan tê heye û her kes di warê xwe de kanê jiyanê bijimêre û kanê ser wê bingehê jî projeyan yanî çêke û ew projeyan em bîne pêş kesên ku kanin temwîl bikin û ser wê bingehê em bikin. Bes yanî kar ne tenê karê me tenê ye yanî ev kar e. Û ev desteyên ku tu behsê dike yanî amade ne yan jî li benda biryarê ne ta hûn têkevin kar de? Yanî ê me ji ji alî me de em desteyeke sivîl in yanî û desteyeke serbixwe ne. Ji xwe ku Yanî biryara me biryara xwe standî û me karê xwe dest pê kirî û em ser ji miyarê xwe û me têkiliyê xwe bi hinek alîne re dikin em ji bo ji bo temwîlê ji ji welatê me re lê. Tiştine li erdê desthilatê jî gerek in ew jî tiştine bikin ji bo ev kar dest pê bike. Ji xwe bi dawî yanî heger desthilat bi nexwazê vî karî bike em nikarin ti karî bikin. Belê. Doktor, we peywendî bi hin dezgehên navdewletî we kiriye ku alîkariya we bike? Yanî ê di vê astê de têkilî ku em ka yanî ku pêwîst in em ew têkilî dest pê kirine. Lê tişta yanî ev astê ku li pêş hîn têkilîne yanî gerek in. Lê ên ha ku em karin bikin me kir. Ê pêwîst in anha bibin me kirin. We bi kê re kir? Em va mesela yanî dimînê yanî ji me re lê kesên perlemanî aliyên di temwîl dewlî de em dibên teknokrat me wan re têkilî kirin. PYD jî kantona PYD ya li Kobanê hatiye ragihandin, wan jî gotiye desteyek ji bo nûjinkirina Kobanê ava kirine. Peywendiya we jî li gel wan hebû? Na, na em serbixwe ne ti pêwendî me wan bi hev diresene. Heta ana tune ne. Baş. Ji xwe rûk yanî em ger têkevin warê tiştê ku li erdê bibin dawî hey wek wek em bên hevrêz yanî hey wê pêwîst be ku çi desthilat li ser erdê hebe were ya me tu nikarî tu karî bikî. Doktor çiqas dem jêr divê ta Kobanê dubare ava bibe? Em li gor yanî ev standardê ê zanistî bibêjin û avakirina avahiyan yanî nêzika sê sal jê re pêwîst in. Belê. Û avakirina temamî yanî tedî nû avakirin ne tenê avahî ne û nû avakirin. Civak bi temamî tê nû avakirin di nêrîna. Doktor, te behsa pereyan jî kir bi bihayê 5 ta 6 milyar dolar. Yanî ev pere wê ji ku derê bên tabînkirin? Ev pere belkî yanî nêne tabînkirin lê lê ji xwe wê tu dest pê bikî xelkê Kobanê yanî ew ê bingeh in. Ê didiyan aliyên ê navnetewî weke UN'ê û weke Banka Cîhanê ew jî van karan dikin. Ê ku ne yanî ne mecbûr in lê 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 em bên bi exlaqî bi rengekî exlaqî û siyasî pêwîst e vê karê bikin. Ew ji xwe hevpeymana navnetewî ye ê ku pîlanê xwe yê şer û siyasetê di Kobanê de meşandin. Biraderê me yê Kurd in ê ku sermiyanekî siyasî mezin Top kirin di pişt Belê. şerê Bi Kurdî de. hevpeymaniyê re we tu peywendî kiriye doktor? Hevpeymaniya Niştîmanî. Em ana bi hevpeymaniya Niştîmanî ew alîkî siyasî ne peywendî me bi rengekî yanî em dibên rasterast pê re tune bes me Belê. bi rengekî din mimkun. Baş ev proje wê kengî wê dest pê bikin? Ev proje kengî dest pê bikin, kengî ku ku yanî aştî çêbibe, aramî çêbibe ku meriv kane karekî bike û girêdayî bi jiyana bi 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 rewşa Sûriyê bi temamî de jî heta ku tu kanibî mesela ev metirsî hene tune ne tu nikanî jiyanek projeyeke bi temamî dest pê bikî û li ser sînorî te yanî tevgereke weke DAIŞ hebe her yanî îro sibe yanî êrîşî te bike yan neke. Qerebûkirina xelkê jî wê li xwe bigire yanî tawîda wan. Ew dimîne ji wê yanî ji dema xwe re lê her wê beşek ji wê meselê re. Belê, Doktor Msellem Talas, Serokê Desteya Nûjenkirina Kobanê ji Orfayê ser Skype tê li gel me bûyî gelek spas.